Muhammed bin Abdullah bin Abdulmuttalib bin Haşim bin Abd Munaf bin Qusey bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Luvey bin Galib bin Fehr bin Malik bin Nadr bin Kinana bin Xuzeyme bin Mudrike bin Ilyas bin Mudar bin Nezar bin Mu'ed bin Adnan bin Ewed bin Hemeysa bin Selaman bin Ews bin Bewz bin Qimwal bin Ubey bin Awam bin Naşid bin Hiza bin Beldas bin Yedlaf bin Tabix bin Cahim bin Nahiş bin Maxî bin Êfî bin Ebqer bin Ubeyd bin Dua bin Hemdan bin Sember bin Yethribî bin Yehzen bin Yelhen bin Îr'ewa bin Êzî bin Zîşan bin Îser bin Eqnad bin Îham bin Muqesir bin Nahith bin Zarh bin Semî bin Mezî bin Iwed bin Îram bin Qîdar bin Îsmaîl bin Îbrahîm bin Azer bin Nahûr bin Serûc bin Reû bin Faîc bin Abir bin Erfexşad bin Sam bin Nûh bin Lamik bin Metûşelê bin Îdrîs bin Yerid bin Melhelîl bin Qînan bin Anûş bin Şîs ve bin Adem eleyhisselatu vesselam.